Bingehê zêwe bingehekê komelatî ye. Zarokî û xêzana zarokî bi xwe vedigirîtin. Ev çalakiyê têne pêşkêşkirin bo zarokî ew xêzana zarokî ye. Bi taybetî zarokî. Em li vê rê pêşwaziya jimareka baş ya zaroka dikin ku beşdarî xweliyê me bin ev çalakiyê em pêşkêş dikin. Ji wana jimareka zarokê şûrker jî ku em va zaroka bi rêka tîmekê gerok li ser cada çavpêkevnê gel va zaroka diketin. Ev va zaroka firê dikete senterê zêwe li dî Razîbûna dey baba kanê heza wî li kîj xolê de ye, ewî divêtin çîte di nav kîj xolê de, em beşdarî van xola dikein gel hemî zaroka. Gelek birgenemeyê tên hindek programê ya piştevaniya derûnî civakî ne, me hindek programê tên hunerî ne wekî muzîk e, şano ye, şêwekarî ye, me kompîuterê hey, eve jî wek şiyanê zarokê bo kompîuterê piştevan dike, me werzişa hey bo hindê ku şiyanê tu yê di leşî bi hêz bikevin. Me hindek xwelê dît heyîn dibêjinê xwelê pêskirina şiyanên qutabiya ew e ew qutabiyê astê wa yê lawaz bêtin qutabxanê em piştevaniya wan zaroka jî kein ku astê wa baştir lê bêtin bi rêka pêşkêşkirina wanê di bîrkariyê û îngilîziyê di nav senterê zêwe de. Teqrîben rojane 150 zarok tên rojane têne senterî em dobeş kein ser hemî çalakiyê me rojane nêzîkî pênc şeş çalakî têne pêşkêşkirin bo va zaroka. Ev zarok gel vêrê tête parastin û piştevanîkirin ji layê tîmê senterê zêwe ve.